Dîroka Kurdî tejî êş û azar û şer in û ev tişt hatiye diyarkirin di pirtûkên dîrokî de. Lê em ji bîr nekin ku hunermendên Kurd jî barê veguhestina zehmetî û xebata Kurdan di rêya stran û awazên xwe re hilgirtin. Mîna hunermendên mezin Tehsîn Taha û Mihemed Şêxo, Seîd Gabarî û Şivan Perwer. Bijî Pêşmerge! Wa hatin pêşmergê me şal û şapik li bejna wan ewên partîzan. Hunermenda hemû jiyana xwe terxandin ji bo xizmeta Kurdan. Ji ber ku karîn bi deng û huner û sirodên xwe yên şoreşgerî şoreşên nû ji dayik bikin. Û li ber deng û sirodên wan govendên serxwebûn û azadiyê dihatin hejandin û pêşmerge û şervanên Kurd li ber dengê wan agirê azadiyê vêdixistin û guleyên serkeftinê dibarandin ser serê dijminên xwe. Çavê me li rê çawan e, keç û xortên gundê me daxwaziya wan ya wan e. Têkoşerên di zîndanên dijminan de jî her li ber dengê wan hunermenda dikariyan hemberî eşkenciyên celadên ku welatên wan parçe kirîn bi serbilindî li ber xwe bidin heta digihiştin karwanê gorîkerên azadiyê. Bi stran û awazên kurdî yên germ, pêşmerge û miletê kurd karîn di şoreş û serhildanan de beramberî dijmin bi serekî bilind serbikevin û taca serkeftinê deynin li ser serê miletê xwe û navê xwe bi tîpên zêrîn di dîroka Kurdistan û mirovatiyê de bicîkin û textê dijminên Kurdistanê bihejînin. Berî demekî dîsa dijminên Kurda hewl dan ku bikevin di xaka Kurdistanê de. Û dîsa hunermendên mezin bi erkên xwe ra bîn û stran gotin ta hestê pêşmerge bilind bikin û dengê xebata wan li cîhanê belav bikin. Çavê me pêşmerge, dilê me pêşmerge, xurt û wêr û cerge. Stranên kurdî û bi taybet stranên netewî bandoreke erênî li ser xebata kurda kir û di heman demê de bû xencerek di dilê dijminên azadiyê de. Ji ber ew stran bûn sedema dengvedana serkeftinên Kurda. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sadûn.